Ned Price, gotûbêjê Wezareta Derve ya Amerîka carekî din tekezî li ser helwêsta welatê xwe derbarê gefên Tirkiya di encamdana operasyona leşkerî de bo ser navçeyên Bakurê Sûriyê kir ku bi bihaneya Tirkiyê ew e wê kembera ewlehî li Bakurê Sûriyê berfirehtir bike. Di kongirekî rojnamevanî de Ned Price gotûbêjê Wezareta Derve ya Amerîka got, hîna Amerîka hest bi dilgiranî derbarê çalakiyên serbazî yên Tirkiye dike ku eger heye Tirkiye operasyonekî leşkerî li Bakurê Sûriyê encam bide û ew operasyon wê bandorê li ser nişteciyên wê navçeyê bike. Gotûbêjê Wezareta Derve ya Amerîka got ku Amerîka di banga xwe de bo Tirkiye berdewam e ku ew jî pabendbûn bi plana agirbesta sala 2019 hatiye îmzekirin û Amerîka her girjiyekî ewlehî îdane dike eger hêla agirbestê derbas bike. Ned Price di berdewamiya gotinên xwe de got gelek giring e tevaya aliyan li navçeyên agirbestê pabendiyê wan hêlan bibin û rêzê lê bigirin. Ew jî ta ku ewlehiya navçeyên û Sûriya were parastin û kar ji bo çareserkirina krîza Sûriyê were kirin û dawî bi nakokiyan were. Gotûbêjê Wezareta Derve ya Amerîka got beriya niha me xelk ron kiriye ku ew jî ew e. Pêwîst e Tirkiya pabendiya wan bi peymanan be ku di sala 2019 de û bi taybetî pabendbûn bi rawestandina kiryar û êrîşan bo ser Bakurê Rojhelatê Sûriyê. Her wiha gotûbêjê Wezareta Derve ya Amerîka got, her êrîş û girjiyekî sînorî agirbestê derbas bike wê bandorê li ser hewlên Amerîka di rûbirûbûna DAIŞê de bike û her wiha wê bandorê li ser hewlên Amerîka ji bo dabînkirina ewlehiya siyasî li nava Sûriyê bike û derbarê biryara Qesedê ya ku tê de ragihand ku ew amade ne hemahengiyê li gel rejîma Esed bikin ta ku rê li ber operasyoneke leşkerî were girtin. Ned Price, berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka, tu lêdwanek neda û beriya çend rojan Mezlûm Ebdî fermandarê Qesedê daxwaz ji rejîma Esed kir ku hêzê bêhtir bîne navçeyên sînorî û sîstemê dijefirînê li navçeyê bi cê bike.